Bismillahirrahmanirrahim. Ev der îstasyon e. Îstasyona trênê ye. Nofek însan tê, nofek diçê. Trênek tê, trênek diçê. Qafîlekek tê, qafîlekek diçê. Kesek li vê dê nasekinê. Ê ku zehf zehf bisekinê bila nîv saetê, bila saetekê li vir bisekinê û diçê. Armanc û xaya wî ne ev der e. Ev der cihê sekinê ye, ji vir diçê devereke din. Kesek li vê dê mesrefê nake. Nabê wele ser saetekê, ser nîv saetê ku em ê li vê derê bimênin, ka em ê mesrefekê bikin li vir, em ê cihê xwe li vê dê xweş bikin, na. Kes cihê xweş nake. Zanin ku ev der ji wan re namêne. Ha dinya jî wilo ye. Gelî misilmanan, gelî însanan. Ev dinya jî îstasyona axiretê ye. Em ne ji vê dinyayê re çêbûne. Heger 50 sal, heger 60 sal, heger 70, 80 bila 100 sal em bibênin taliya talî em ê bimirin hene qebrê û piştra Allah Teala dîse wê me sax bike û em ê herin mala ebedî yan cenneta ebedî ya ji bawermenda re yan cehennema ebedî ya ji kafira re. Ev der ne mala manê ye. Ev der îstasyon e cihê sekinê ye. Belê gelê temaşevan hûn ê dibînin. Însan diçin û tên. Ha. Ne ji xwe re bibînin gelê temaşevan. Nofek însan tê, nofek diçin. Belê gelê temaşevan. Bimeyên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bankawaziya me herî dawî ev e. Hemd û xwestin her ji Allahê Rabbî û Rabbê Alemin.